Bîneran ev dîmenên hîn dibînin dîmenên şuqeyekê ne li taxekê li bajarê Dihokê. Di vê şuqeyê de ji ber ku xaz xaza tebaxê hatibû hesrandin û dergeh û pencer hemî digirtî bûn, bûye egerê hindê ku ev xaza henê hemî di nava vê şuqeyê de bihête hesrandin. Û derencam jî ev şiqa henê wekî em bînîn dergeh û pencer û seqfên wê hemî peqîne û serêk de hatiye xwarê. Yek ji endamên vê xêzanê ku kekê Nûreddîn digel me de ye, belê kek te bo me dabû diyarkirin ev e çawa çêbûye ser û berê vê şiqê ji encamê çi tiştî wî lê hatiye henê? Destê kêm xêr hatin. Berî demekê Teqrîben berî demekê bû ev hadîse çêbû ya xwezê bû ya qinîney bû. Bele. Qinînê xwezê peqiye yan jî tabax bûye? Tenfîs ya hatiye jûr ve û cama dergeh jî girtî bûn ema sitfa ev tişteyê çêbû û cara ewilî ev îmarê ev tişte çêdibite. Bele. Xudanên ev vê şiqeyan bijîn xêzana hewe wekî te amaje pê kirî ku mala mamê te ye. Mamê min e bele. Bele. Bi silamet in zarokên wan, xêzana wan Ji ma hemî. wan tenê şiqê dabû ew wextê peqîn çêbûy. Em xorê rîniştî bûn îdara îmarê. Em gul dengê peqînê min tatîn me dergê şikandî em tatîne jûr tewara ji mama min. Bes elhemdullah baş e. Tesîra xwe lê nekiriye bi çek destê tu yê yê disotî. Bele wekî diya bi silamet elhemdullah. Belê bîneran evên hîn dibînin dîmenên evê şuqeyê ne ku ji encamê hindê xas ya tebaxê maye vegirî û dergeh û pencer û hemî tişt jê diqepat bûyne ji ber hindê xas peqiye û tenefis nemaye ji ber hindê jî ev Mala an bijîn ev şuqeye hemî bi serêk de hatiye ji kewan te re wana bigire. Amanê nav de hemî şikestîne, seqfên malê hemî serêk de hatîne xwarê. Lê weko Kekê Nûredîn jî bo me daye diyar kirin elhemdullah giyanên wan bi silamet in. Tenê jina xwedana evê şuqeyê yan bijîn evê xêzanê destên wê sotîne û nûke li nexweşxanê ye. Wekî dî zarok û Ev kesên din di nava vê xêzanê de giyanên wan bi silamet in.